Îro ji derba xencerê lazim bi êşanî mela teşbîhê zulfa dîlberê zanim perîşanî mela zanim perîşanî ji dil bê hed bi êşanî ji dil teşbîhê buryanî ji dil Billah ne însanî mela. Billah çi tebiat ademî yekser dibêm yek alemî deryayê qaf û qulzemî yan çerxê gerdanî mela. Ya Rab çi wê mîhnetkêşî ser ta qedem têk atêşî mecrûhê qewsê tuzrêşî lew dil bi peykanî mela. Zanim ji eşqê dojehî behrek Ji narê asihî îro li malê xergehî teşbîhê seyvanî mela. Ev sîneya wek nay û ney pir lê kişandin dax û key hê dil bi na ehlan didey ya Rab. Çi nadanî mela. Dûrdaneya dem gewher e, ayîneya Eskender e. Bê mirwetê dil kir ker, mecrûhê xalanî mela. Bê mirwetê dil herişand. Teşbîhê şîşê lê kişand, ker kir ceger xoy lê reşand, atêş li ser danî mela. Narê renge dojehê husn û cemala wê mehê, Me di perdeweya vê xergehê xef kir çi ummanî mela. Îro li umrê xoy telef bê şahid û cama sedef, bê çeng û sas û nay û def, zanim peşîmanî mela. Zanim te kohê tûre dil lew her bi minar û nûre dil şehkaseya ferfûre dil lew mest û sekranî mela. Her sîne tabê natemam napuxte xam bê mihr û cam. Xerqîn di xwîna dil medam lê li Bedexşanî mela. Belê, saet xweş. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şükr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Salat û silav li ser mezinê me Pêxemberê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernamê dîsa em pêşberî we ne. Dema we bi xêr be, de ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin dîvana xwe di bin asîmanê dilê we deynin, dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê dîsa îro înşeallah di sernamê de Em dixwazin li ser tesewufê biaxivin. Mêvanê min Seyda Mele Mehmûd e. Seyda min bi xêr hatine, ser çava hatine. Seyda berî bernameyê ji xwe ji Seydayê Melayê Cezerî rehm û razîbûna Xweda lê be helbestek jî me re pêşkêşî me kir xwend. Seyda tê de di helbesta xwe bê billah tu ne însanî mela em jî dibên billah tu însanî mela. Yani em destpêka me bila were bê inşallah. Ji xwe şêx û pîrê eşqê Sedayê Mele Cezerî. Belê îro em dixwazin dîroka tesewufê çi ye, destpêka wê. Tarîfa wê heta zimanê me bigere wext bi kê em dixwazin par bikin kerem bikin. Belê di destpêka bernameyê de ez silav û rêz û hurmetê xwe ji tevê temaşevanê televîzyona Rehber re pêşkêş dikim. Ez jî dibêjim Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Bi rastî mijarek girîng e tesewuf. Bi xwe ez ne dilxwaz bûm di vê mijarê de biaxivim çunkî ji bo ku di vê mijarê de meriv mirov biaxive lazim e hebkî yan mere meriv mitesewif bi yan jî meriv mensûbê tesewifê bi ji xwe tesewif Bi rastî jî em ê ana naveroka wê vekin, şirove bikin li ser. Mijarek girîng e bi tarîxa Îslamê re, bi derketina Îslamê re umeta Îslamê hevnaskiriyê. Heger ez bawer im li şûna me bernamevanekî mutesewif heba, wê gelek gelek ji min bêtir naveroka vê mijara Îslamê vekira belkî gelek çêtir ev bername bikar baniya. Lê belê înşallah li gorî lêkolîna xwe li gorî ji pirtûkên mutasewufa ku me xwendinê û li ser em hinkî fikirînê li gor zanîna xwe înşallah di warê tesewufê çawa derketî çi yê înşallah naveroka wê Li gor zanebûna xwe ez ê pêşkêşî temaşevanê me bikim. Heger kêmanî nehebin jî ji niha dê em lêborîna xwe dixwazin. Çunkî ez baş dizanim seyda û alimê me yî mutesewif belkî go guhdariya me bike wê kêmaniyê me bibînin ji ber ku ne mijara me yî. Dil dixwest em tev mutesewif bin. Lê belê ji ber giranê li gor Taqeta xwe li gor quweta xwe di vî warî de tişê ku em karin em jî jê bikar tînin. Çunkî tesewuf di heqîqetê de jiyana li gor Îslamê yê, bêkêmanî jiyana li gor Îslamê yê. Mutesewuf ji bo ehlê tesewufê di wî warî de bigihînin dixebitin. Ê ji xwe Jiyanek bêkêmanî li gor Îslamê di vê esra 21emîn de bi rastî jî temeniya me tevayî lê belê kêmaniyê me hene. Malûm dînê Îslamê Xweda dixwaze bi westa dînê Îslamê ebdê xwe terbiye bike. Ji bo terbiyekirina Ebda jî ji bo gihaştina mensûbê Îslamê ku ji wan re dibêjin Misliman jî sê tişt hene. Yek jê bawerî yê, yê duya îbadetê, yê siya jî exlaq e. Yanî temamê Îslamê di hundir van her sê kelîma de merev kare şirove bike. Yanî bawerî, îbadet û exlaq. Ji xwe dîn bi baweriyê dest pê dest pê dike û bi îbadetê jî tê jînandin, tê xemlandin. Edeb, exlaq, hezkirina ji Xwedayê, hezkirina îlahiyê, paqijiya qelb, terbiya nefsê yî evana tev dikevin hundir îbadetê. Ji ber vê yekê Ji bo ku meriv bibe muminekî kamil lazim e meriv dîn bijîne, meriv li gor dîn jiyana xwe bixemilîne. Îman ji xwe asasê Îslamê ne. Te dî ku ev ya eqîde û kelam dikeve. Her şeş asasê Îslamê îmanê dipêçe. Îbadet karekî fiqhî ye. Nexasim faqeha naveroka wê ji me re vekirine, tarîf kirine em ê bi çi şeklî îbadetê xwe bikin. Kitabê fiqhê û faqîha naveroka îbadetê ji me re vekirine. Bes exlaq dinya hundirê me terbiye dike. Exlaq terbiyeyî, ilimê di vî warî de ji bo ku meriv exlaq bi dest bike lazim e meriv di bin. Rehbertiya însanekî kamil de meriv vî exlaqî bi dest bike. Çawa eshabê Pêxember aleyhî selatu weselam di bin terbiya Pêxember aleyhî selam de di pey re neslê tabiîna di bin ya sehaba de, neslê etba tabiîna di bin ya tabiîna de û ev ya heta gihaştî roja me Her qismek însan carê qismek terbiye kirine, terbiya hundirê wan damin kirine li gor exlaqê îslamê. Ev jî murşidek jê lazim e. A terîqet tesewuf ji vir derketî, ji vir dest pê kirî. Tesewuf Ahlaq e, ahlaqê xweş e ji xwe naveroka wê înşallah kêlîkek dê em ê vekin. Ev jî me got di nezareta di bin nerîna murşidekî de lazim e ahlaq bê bi dest kirin. Bi dirêjiya zeman ev ê ya ji xwe Ev murşidana ji bo ahlaqê Îslamê damin bikin gelek rê ji me re vekirine. Di van riya de bi rastî jî ilmê tesewufê gihaştî bi pêş biçûyî. Tesewuf gelek tarîfê wê hatine kirin. Mamoste dixwaze heqê xwe helal kin ez gotina we rengê bibirim. Hûn jî bêhna xwe hevkî vekî berdin. Di vê mijarê de Gelek alim li ser derketina û wiladeta tesewufê tarîfên cuda tînin yani behs dikin. Hinek jê mesela Osman Nûrî Topbaş pirtûka na destê min de dibêje ji baweriyê heta ihsanê tesewuf. Yani bi şeklekî pir kûr yani nivîsandiye. Ew dibêje dibê Tesewuf ji xwe dibê ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam dest pê kiriye û piştre dajo dikîne Hezretî Adem. Lewra wek we jî we got tesewuf ji alîkî vê jînandina Îslamê bi mukemmeliyê bi kamiltiyê. Yani kesê kamil go dîn diji ew ya Di tesewufê di zîrweyê cor tawanê ye gotinek di. Ji ber wêna vê vê ayeta hanê xusûsen di serê wê de dibêje dibê estaizu billah leqed kane lekum di Resulê Xweda de aleyhissalatu vesselam de ji bo kesê ku li Xweda û pêxember li Xweda û roja axiretê baweriyê tînin ji wan kesa re dibê nimûnek mîsalek xweşik e pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam yani di wê rê rêyê di wê şopê de di wê kiyandina gotê derbalî Xweda de örnek mîsal embaz dibê ji we re Resulê Xweda ye ew jî terbiya xwe Tey me got ji alîkî tesewuf terbiye ye. Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam ji terbiya xwe ji Rabbê alemê distêne. Dibê Xweda min terbiye kiriye û ez çi xweşik Hatime terbiye kirin rast e. Keremdar bi bi rastî mamoste tesewuf behrekê ji xwe me re noq dibe meriv ji nav dernakeve. Bi rastî jî her sedsalekî alimê ku hatine di vî warî de nexasim îxtîsas kirine û kûr çûne di vê mijarê de dewlemendiya vê mijarê zêdetir kirine. Înşallah di sohbeta me îro de heger dem nemîne jî bernamak de ku wext hebe em li ser çêkin em ê bibînin ku bi rastî jî tesewuf gelek berfireh mijara wê. Sebebê ku xwe dispêrê hinek ulema vê riyê dispêrin Pêxember aleyhî selatu weselam ji xwe tesewuf kengî derketiyê ku em bînin ziman xwe dispêrê ku jî em ê bînin ziman. Yanî hinek alimê Îslamê dibên ji Suffa hatiyê. Yanî ji xwe heqeten jî ku tu li mekteba Suffet nerê gelek endamê wê, gelek midawimê wê em dinarin mutesewuf in. Yanî tevlî ku mucahid, alim, faqih, mufesir, muhedis nava wan de hebû, mutesewuf jî di nav ehlê Suffe de hebû. Înşallah kengî derketî ku em bînin ziman ji xwe sedsalê hicrî sêyemîn derketiye em ê ji wir dest pê bikin. Aslında em ê ji Pêxember aleyhî selatu weselam dest pê bikin. Mijar bêtir wê naverokayê bê fehmkirin. Îca hûn hez dikin ez ewil tarîfa tesewufê bikim belkî gelek temaşevanê me belkî nizanin tesewuf çi yî. Yanî naveroka tesewufê çi ye? Tesewuf gelek tarîfê wê hatine kirin. Em van tarîfa aslında sê nuqteyan de em dicivînin. Yek jê teslîmiyeta emr û nehyê îlahî. İnşallah em ê di yanî di bernama xwe pêş em ê naveroka vana vekin. Ya duduya bi exlaqê Xweda û Resûlî wî got meriv xwe exlaqê xwe bixemilînê. Me got ya yekem teslîmiyeta ji emr û nehiyê îlahî ya duyem got meriv bi exlaqê Xweda û Resûlê wî sallallahu aleyhi we sellem exlaqê xwe bixemilînê. Ya sisiya jî ji masîwayê yanî ji xeyrî Xweda ji hemî tiştî meriv qelbê xwe xalî bike. Asasê tesewufê li ser van her sê nuqta hatî avakirin. Jixwe di temamê dîna de mîstîk yanî sofîtî heye tevê dîna de dînê filaha dijî, diyê yahûdiya dijî, diyê sabeîna dijî û diyê beriya me teva de û dînê nuha li ser rûyê erdê ku jiyana xwe didomînin di wan dîna teva de Hêlek wê yî mîstîk yanî sofîtiyê heyî dînê îslamê cî helbet ev hêle heyî. Mamoste tesewuf kelîmak bi erebî yê. Xebernameyê de bi mana hiriyê yî. Yanî ji koka suf tê, ji koka suf peyda bûyî û ji qalibê refaul Hatiyî bêjeyek mesder e. Ev di mana wê di xebernameyê de yanî te dî dibên sözlük anlamı bi Türkî. Bes di islaha îslamî de jî tarîfa wê ulemayê îslamê kirine. Tesewuf li gor prensîbê îslamê paqijbûna nefsê, arîkirina wê, xweşikbûna exlaq, bilindbûna ruh û derketina kemalê di îstilaha îslamî de û di dawîngê de jî gihaştina Xweda. Dîsa tesewuf islah û terbiyekirina nefsê, xemlandina dilî bi Quranê yanî însan xwe ji bo jiyaneke sofîtî weqf bike, xwe di vî warî de bixebite û di çizgiya îslamê de bimeşe sofîtiyê bike. Ji vê nar jî dîsa alimê me gotine tesewuf. Tez Abdulkadirê Geylanî şêxê tesewufê yî. Tesewuf bi hinek peyvê wecîz tarîf kirin û hez dikin ez van neqlê Abdulkadirê Geylanî jî bînim ziman. Kêf bikin em li stranekê guhdar bikin û piştî stranê înşallah em vana bisînin. Belê temaşevanên ezîz hûn dixwazin em dîsa kam ji Feqîr Sîraç stranekê guhdar bikin. Piştre em bernama xwe bidomînin înşallah. Ya Rabbi Qadir tu ji derdare derman tu û serafê War qilba tu ya Rab ji keye gazan bikim Serafê ser qilba tu ya Rab ji keye gazan bikim Ay. Te çêkirine ya ev ruh û cawan ê derd û bela ev êş û jan ê nalê ji me çûn asîman û ya Reb ji keye gaziwan bikim Nalê ji me çûn asîman û ya Reb ji keye gaziwan bikim Nalê ji. Aciz dibû Îns û meleka Ey rahme Rahma geleka Ya Reb ji keye gazan bike Ey rahme Rahma geleka Ya Reb ji keye gazan bike Hay rahme rahma خديم وحر دائما يا حق العلي جدر دار يا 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 حكيم يا رب جكايا غازوان بكم جدر دار يا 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 حكيم ويا رب جكايا غازوان بكم وقت مدايا نبي تجائر سلطان جتا يا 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 وقت حوات نخوار وكسقنا ما يا ببختو قرار ويا رب جكايا غازوان بكم كسقنا ما يا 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 وببختو قرار ويا رب جكايا غازوان بكم لطفا تجايا لك زيد يا ويا رب كرام كاريات يا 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 ودردك تدلي يا مدوح يا ويا رب جكايا غازوان بكم دردك تدلي يا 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 مدوح يا ويا رب جكايا غازوان بكم درد دلم وملهم جماير نينايا تجاوئر وحجر لقمة يا ببقى شكائر ويا رب شكايا غازوان وكام حجر لقمة يا ببقى شكائر ويا رب شكايا غازوان بكام هاي هاي.